Belê di 15 Nîsanê de endamê şandeya Dem Partiyê Sirri Sureyya Önder ji ber krîza dil rakiribûn nexweşxanê. Ev 17 roj bûn li nexweşxanê Sirri Sureyya Önder dihate dermankirin. Lê tevî hemû hewldanan jî Sirri Sureyya Önder di sê golanê de jiyana xwe ji dest da. Sirri Sureyya Önder demeke dirêj ku di sala 2013 an de jî û di sala 2025 an de jî di nava şandeya Dem Partiyê de cihê xwe girt. Ew hem parlamenterê Dem Partiyê bû hem jî endamê şandeyê bû. Li gel wîna jî Sirri Sureyya Önder ji bo aştî û demokrasî pêk were, ji bo banga aştiya demokratîk ya Rêber Apo pêk were kedekî mezin dan. Li gel wîna jî Sirri Sureyya Önder tevî hemû hewldanan jî ji bo aştî pêk were xebatekê bêhempa da meşandin. Di Tirkiyê de, li Kurdistanê û li tevahî cîhanê bû xwedî cihekê serkêş. Li gel wîna jî a giring di vê yekê û şûn de jî Sirri Sureyya Önder di nivîsê xwe de, di axaftinên xwe û hevpeyvînên xwe de ragihand ku yê ji bo civakeke demokratîk û aştiyane pêk bîne banga Birêz Abdullah Öcalan e. Bi vê yekê jî em jî ji malbat û hevpîşeyên wî re sersaxiyê dixwazin.